قۆناغێک gelekî giring re derbas bûme a gog bi rastî hişt gog jiyana min bê guhertin ez riyeke cuda êdî were pêşiya min ew jî bûyera min bû yanî gebû sedema astengdariya min min xwe avêşte di temenê 18 saliyê de min xwe avêşte hewzeke avjeniyê û di encamê wê de bi rastî wê bûyerî ez êdî felc bûm ji 18 saliyê ji sala 2007 ve heta roja îro ev bû wekî qonaxekê got êdî jiyana min bi giştî hate guhertin berê min deverekê bû ez bibêjim xortekî di bihara emrê xwe de bû xortekî di destpêka jiyana xwe de bû gixewn û xeyalê nû ew qasî zêde ne ez di dema roj û danekê de çavê xwe vekim ez êdî bûme astengdar êdî alîkariyek ji min re divê got ez karibim qedeha avê vexwim ji bo min gelekî zehmet bû li hingê çend mehên destpêkê pir zehmet bûn dijwar bûn li hingê min biryar da got êdî ez vê jiyana xwe yî got ez tiştekî li serê nizanim ez wekî zarokekî piçûçik tena bimeşim û dest bi jiyaneke nû bikim û hingê ji min re bû destpêkek nû bi rastî min riya xwendinê hilbijart û min ji wir dest pê kir destpêka wî na min ji wir dest pê kir û êdî min xwest ez wekî xwendin zanîn û marîfet ez ji xwe re bikim wekî geştekê û li serê bimeşim.